ترکیه بحثی دو سرهلدایان کرد جنک و ظلامک دکت کو وهیا برپرز بن لسر هیرشا خو کجیا انقره او 37 کس تدهاتی نکشتن و 125 کسندی بریندار کرین. پشتی سردانا برینداران لنخوشخانه که انقره سرک وزیر ترکیه را گهان تو ولاتی وی هر کاری که بکت بو جناو برنا تروریزمه. Bir tanesinin kesin terörist olduğu belli. Yarone yek ji kuştiyan teröriste û em li qonaxa dawiyê bo destnîşankirina terörîstên din. Tara deyekê wa xuya dikin got destê rêxistinên cudaxwaz yê terörîstê têde hene. Serok Wezîrê Tirkiye gotiye 11 lêgumankiriyê hatîne desteserkirin ku rastexû peywendî bi vê teqînê ve hene. Herçende çi aliyekê berpirsiyarê tê xwe li ser teqîna dawiyê ya Enqere aşkira nekiriye, lê balafirên leşkerê Tirkiye 18 hêriş dijî armancên serhildayên Kurd li Herêma Kurdistanê pêk înan. Tirkiye nerastexû heta niha Partiya Karkerên Kurdistanê bi vê hêrişê gunehbar dikit, lê şareza bawer dikin ku tevlîbûna Tirkiye di aloziyên herêmê û hebûna Daişê li Sûriye û peydabûna dijminên nî ji bilî PKK di nav Tirkiye de zehmete bi sanahî tawanbar bêne aşkira kirin. Tirkiye ektereke û pareke divê prosê de. Tirkiye hewla guhartina rejîma Sûriye dike. Ji ber vê çendê Tirkiye ne nerwîce ew pareke ji aloziyan û hindek cara pirsa mezin dike û rewşa Sûriyê xerabtir dike. Ji berî gerana behiya 17 qurbaniyên teqîne li Îstanbulê du xûnîşandan hatine kirin. Li hevhatina xelkê bû diyarkirina narêzîbûniyê li ser hêrişa kujek ya rûja ekşembê li Enqere. Polîsê bi tundî bersîngê xûnîşanderan girt, ewên daxwaza helweşandina hikûmeta AKP dikirin. Ölmek istemediğimiz için toplandık artık yani. Em li vêrê li hev hatin ji ber ku em naxwazîn bimrîn. Li pênc mehan eve teqîna sêyê ye û em naxwazîn êdî bimrîn. Piştî her rîdaneka wiha di nav Tirkiye de hikûmet dixwazit bi tinê daxuyaniyên wan bêne belavkirin û rêgirî li mîdya serbixwe digiret. Herçende dengê Amerîka çendîn hewlên peywendîkirinê dan, lê kar bi destên hikûmeta Tirkiye nexwastin çi daxuyaniyan bidin. Xalid Fettah, dengê Amerîka.